Komîteya Koçberên Serêkaniyê li ser her li ser mijarên hestiyar. Koçberên Serêkaniyê Ras El Eyn, Reş Eyno, li herêmê Rêveberiya Xweser. Şermezarkirina dewleta Tirk ji bo qutkirina ava vexwarinê li ser zêdetirî milyon kes. Û grûpên çekdar ên Sûriyê li herêmê dikin. Komîte hewl dide. Me li kampa Serêkaniyê wek kongirekî rojnamevanî ji bo xebat û karên ku du sal derbas bûn li ser Komîta Koçberên Serêkaniyê di bernamecê karên me de ji xwe ser çar xal bûn. Yek destpêkê daxuyanî bi sê zimana hem bi Kurdî, bi Erebî, bi Îngilîzî bûn li ser kar û xebatên hatî kirin. Li kêleka wê jî ji xwe stratîjiya û nerînê me ji bo demê pêş bi sê zimana ew jî hat belavkirin, bi Kurdî û Erebî jî hatin xwendin. Li hundir û derve ji bo gotûbêjkirina pirsa Serêkaniyê Ras El Eyn di civînên navdewletî de. Yek armancê ew ew e ku tekoşînek ji bo vegereke ewle. Em anha belgê xwe em em hazir dikin û berê jî sê cara me me nûnertiya wan li Qamişlo, nûnertiya koçberan li Qamişlo me sê name rê kirin ji birêz Antonio Guterres re ji bo rewşa koçbera û di nav de rewşa wendayiya û Kesê ku îro li li dadgehê Tirkî hatin dadgehkirin û tawanbarkirin yanî. Ême wek ji ma rastî hinek nav destê me de hene lê anha em dixwazin çi kesê wendayî li herêma wek wek wî nav lê kir, wek Erdogan nav lê kir kaniya aştiyê em van kesê wendayî navê wan bidin hevdû ji bo em têxin nameyekê de. Û têxin destê Netewê Yekbûyî. Berdewamiya dagirkeriyê re pêwistiya bajar bi hevgirtin û xebata di çarçoveyeke berfireh de û bi hevgirtinê.